Esselamun Aleykum ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Gelî guhdarê hêja, îro ez dixwazim di dîroka Îslamê de ji we re behsa Ensar bikim. Alîkarê Resûlê Xuda sallallahu aleyhi ve sellem ve radiyallahu anhum ez behsa wa bikim. Malumê we yekê Resûlê Xuda sallallahu aleyhi ve sellem piştî ku hicretî Medînê kir, eshabê wî bi di nava dihatine navkirin. Hinek ji wa ê ku ehlê Mekkehê bûn û hicretî Medînê kiribûn, ji wa re dihate gotin muhacir û yê ku li Medînê alîkariya wa kiribûn, wa kirin, ji wa re dihat gotin mana alîkar, yanî mana ensar. Razîbûna Xwedê li eshaba teve be, teve be înşallah. Xwe Teala me ji xêr û bereketa wa me qut neke înşallah. Îce kî bûn ev eshab ku ehlê Yesrîbê bûn? Navê bajarê wa Yesrîb bû ku Resulullah çûyê de sallallahu aleyhi ve sellem jê re hate gotin Medînetun Munewwere. Ew Medîna Munewwer, Medîna bi nûr. Em jê re bi kurtî em jê re bê Medîne. Ew ehlê Yesrîbê bûn. Lê belê gelê Musulmana Ew esasen eslê eslê xwe weke pirê Ereba ehlê Yemenê bûn. Ensar eslê xwe ehlê Yemenê bûn. Beriya Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bi texmînî 400 salî. Hinek dibê 300 sal, hinek dibê 400 sal bi texmînî li Yemenê baraneke gelekî zêde hat. Û nehr zêde bo çêbûn, ava wa zêde bû û bendê baraja ketin û gund û bajarê Ereba Yemeniya di bin avê de man, ji bo vê qasê ehlê Yemenê goçî Nav Erebîstanê cih bi ciha kirin, weke dora Iraqê û weke dora Filistînê. Îca ji vayê ku goç kirin, vayê ku bar kirin, ji ber wê lehiya zêde ku gund û bajar nav xwe de hiştin, di qebîle ji wa jî hatine Yesrîbê ku malûmê wê ye raserî Mekehê ye. Ber bi alê Şamê ve hatine vir wî welatî û ji xwe re di wir de ceh çêkirin, heçîka Yesrîb bû yanî Medîne bû, cihê avê bû û cihê ku ziraet lê çêdibû û ehlê Yemenê jî barajê wa zehf bûn, ji berê ve ehlê ziraetê bûn. Medîne li gorî li gorî ehlê Yemenê bû. Ji bo ziraeta xwe bikin û û ziraeta xwe pê av din û ji xwe re xurma û fêkiyê dî û biçênin û jê îstîfade kin. Îca wextê ku Resulullah Aleyhisselam Xudayê Teala wezîfe dayê de bi pêxembertî û ehlê Mekkehê neheqî lê kirin û hevaltiya wî qet nekirin, Sala 11 de pêşeş heb ehlê Medînê ku ha ji qebîla Hezreca bûn, hatibûne Mekkehê we panayîrê ji bo ticaretê. Û Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem rasta wa hat û dînê Xuda ji wa re got û jê bawer kirin, Xudayê Teala ji teva razî bê û vegerane Medînê. Sala dî sala duwazdeha piştî be'setê 12 heba car dî vegerane vegerane Mekkehê. Sal salvegera ya dî wê wê mesela xwe yê ewlî de. Wê civîna xwe yê ewlî de. Cihê xwe de nesekinî bûn. Ew şeş bûn, wextê vegerabûn bûne 12. Do Ehlê qebîla Ews bûn, yê dî jî qebîla Hezreç bûn. Heçîka Medînê bû. Ews û Hezreç eslê xwe pismamê hev bûn, ehlê Yemenê bûn lê pev diçûn. Malûm e qebîla welata meşhûr e. Û lê belê li Yesrîbê sê heb qebîlê yê Yehûdiyan jî hebûn. Ku em ji wan re Benî Nadîr, em ji wan re dibê weke em bêjin Benî Qaynûqa. Ev jî Benî Qureyza, ev jî qebîlê yê yê Yehûdiya bûn. Di nav Yehûdiya û Ereba de jî herb hebû car carna û nav Ereba Ereba bi xwe de jî car carna herb hebû. Û wa Yehûdiya ji wa Ereba re digotin wê pêxemberek ji me re ê û em ê jê bawer kin û em ê zora we bin bibine hakimê we. Îca wextê Ereba wayê ehlê Ews û Hezrecê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dîtin go go wellahî ev ew şexsê ku cîranê me yê Yehûdî behs dikin divê wê ê û em ê pê zora we bin berî ew bawer kin em ê bawer kin. Wextê Xudayê Teala riya hîdayetê vekê wesîla çêdike. Îca di sala duwazdeha de Va 12 kesê hinê ku me got deh eslê xwe ji qebîla Hezreca û do Ews bûn bi waw Resulullah bey'etek çêkir. Çi got vê bey'eta hinê de? Ev bey'eteke sulhî bû. Em jê re dibêjin bey'eta ya eqabe ya ewlî. Yek. Got win ji Xudayê Teala re ti şerîka çênakin. Ya di duwê gelekî muhîm e ku hûn diziyê nakin. Heşa go hûn zinayê nakin. Hûn zarokê xwe nakujin. Hûn îftîra li kesî nakin. Û çi îşê bi xêr heye qet hûn xwe jê dûr nakin. Gelî bira ev ya ev ya gelekî meselekî muhîm e. Ewlî dibê çi Resulê Xuda sallallahu aleyhi ve sellem ji ware ya ewlî dibê hûn ti şerîka ji Xudê re çênakin haşa gereke gereke hûn ne ehlê şîrkê bin ya duwê dizî Ev ya hinek gelek meseleyê muhîmî exlaqî ne. Dizî. Gerek hûn diziyê nekin. Ya duwê gerek ke hûn têkilî zinayê nebin. Zarokê xwe bi neheqî nekujin. Hûn îftîra li insana nekin û ku îşekî xêr çêbû hûn hevaltiya wî îşî bikin neyartiya wî îşî nekin. İnşallah got Resulê Xuda ev ê bê kefaretê gunhê we. Ev wextê hûn va tişta bikin. Û Xudayê Teala inşallah wê kêmayê we bixefrêne. Va 12 ashaba li ser vê tişta hinê beyatî Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kirin. Gelo kî bûn ew? Ewf bin El Xaris bû, Esad bin Zurare bû, Muaz bin El Xaris bû. Em ê navê hineka hineka ji wa bêjin. Uqbe bin Amîr bû. Û ku bû saleke dî lê qulib îca ev 12 kesê hinê ku divê nav sala hinê de Resulê Xuda sallallahu aleyhi ve sellem Mus'abê kurê Umeyr, ew eshabê xwe yî îspehî ku şiklê wî xweşik, zimanê wî xweşik, xulqiyeta wî yî xweşik ku wextê xelkê jev dipirsî digot gelo Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem insanekî çawa ye? Digotin herin li Mus'ab mêzênin weke Mus'ab e. Û li qasî xwe tişbihandibû Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem û li qasî ser sunneta Resûlullah bû, xulqiyeta yî bi ser xulqiyeta Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem bû. Ev xortê hinê şiyan nav wa. Û wa jî di nav xwe de teblîg û dawet kirin. Îca sala dî sala sêzdeha piştî bi'setê 75 kes cardî hatine Eqabe. Heya muşrikê Mekkehê jê nebû, bi dizî dihatin. Ji bo ku zerarê nebînin. 73 zilam bûn û di do jî pîrek bûn. Îca vê carê Resulullah aleyhisselam apê xwe yê Abbas, Abbas bin Abdülmuttalib jî bi xwe re biribû, zîra insanekî zana bû û beyata ya vê carê beyata herbî bû. Cara dî beyata sulhî bû. Resulullah hinek meselê exlaqî ji wa re gotibûn, lê vê carê şertek ji wa re tanî. Digot çawa hûn li xwe û zarokê xwe û malê xwe hûn dibine xwedî, hûn ê li min jî bibine xwedî diyê şert anîbane bira. Mana vê çi bû? Mana vê wa jî jev pirsî û gotin. Yekî ji wa ji hevalê xwe pirsî got ey ehlê Ews, ehlê Hezraç wa hûn vî însanê hinê re hûn beyet dikin, gelo hûn zanin mana vê beyetê çi ye? Got belê em zanin. Tu bêje ser navê me. Got mana vê beyetê Ji îro pê de çi qasî li ser wê dinyayê çi reş hene insan û çi spî hene. Ereb nabêjin spî dibê sor rengê insan e wextê ku îfade dikin na weke me nabêjin tirkî dibê beyaz spî dibê qewmê sor. Got çi insanê sor hene, ehmer hene û çi ê reş hene ku em ji wan re dibê zencî û tirkî dibê siyahî win neyartiya teva win îlan dikin. Hûn bi herbê bi teva re îlan dikin gelo hûn zanin ev barekî giran e ku wê ereb û ne ereb tev de wê wene ser we de ji bona ku ji vê de'wa heyî muqeddes hûn dev jê qirin? Got belê em zanin li ser vê tişta hinê em bey'etê bi Resûl bi Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem dikin. Gelî guhdarê hêja ev çiqa fedakarîke mezin e. Ev çiqa eşqek û hubbeke mezin e ku ehlê Ews û Hezreç ehlê Medîneyê bûn, bav û kalê wan muşrik bûn, senem û pûtê wan hebûn û ji wan re îbadet dikirin. Lê belê bi lutfa Xuda û bi teblîga Musab bin Umeyr û Xudayê Teala deriyê xêrê li wan vekir, bûne hevalê eşreful eşreful mexluqat Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Heta wê rojê ji bo qebîl û eşîra hevdu dikuştin, dizî dikirin, fuhûşatî dikirin, îftîra lev dikirin, derû dikirin, lê ji wê rojê pê ve ji bo daweke muqeddes îca herb dikirin, îftîra nedikirin, zîna nedikirin, derû nedigotin, bûbûne tîmsala edaletê û xulqê exlaqê xweş ku heta îro jî ê ku diçine Medînê dibêjin Subhanallah çiqasî exlaqê ehlê Medînê xweş e, çiqa insan ne qenc in, çiqa insan ne baş in, wa bedewiyê hinê î sert, wa bedewiyê hişk ku hatine ser riya Resûlullah bûne insan nedî. Îce Îslam ev e gelî bira. Îslam ev e. Gerek ke wextê ku miho xwe Misliman qebûl kir, xulqiyeta miho xweş bibe, emelê miho xweş bibe û ne di riya batil de miho xwe feda ke, miho di riya Xwedayê Teala de, di riya Xwedayê Teala de xwe feda ke. Îca ew qebîla Yesrîbê ku nebûbane hevalê Resûlullah, wê bûbane çi? Weke milyona ereba ku hatine dinyayê hatin û çûn, ew jî wê hatibane û çûbane. Kesî behsa wan nedikir. Lê belê îro em tev ku em behsa wan dikin, em ji wan re dibê radiyallahu anhum. Em ji wan re dua dikin bê Xwedayê Teala ji wan razî bê. Pêşîvanê me ne. Bûne pêşîvanê însaniyetê. Bûn ku Resulullah hecwa dikir. Ku Resul hecwa kir, Xwedê jî hecwa dikir. Û wextê ku Resul Aleyhisselam Mekke fetih kir, ji wa re hinek xem çêbû. Got gelo Resulullah bajarê xwe fetih kir ya ez ê ya wê wê bajarê xwe vegerê? Lê Resulullah got na. Got na. Ez hatime nav we, ez ê li nav we mênim. Gelekî hicmeke hêt kir û ev jî îfade dikir. Lê belê va însanê ehlî wefa ku bûne ensar, malê xwe milkê xwe mihacira ve bela kirin û di ya Xwedê de xwe feda kirin. Weke Abdullah bin Rewaha û êdî û êdî şehîd bûn di vê rê de kî ew jî li wir hazir e. Abdullah bin Rewaha Resulullah Aleyhisselam wa vegera di nav wa de wefat kir û meqbera wî Rawzaî Mutahhara ew ew bexçê temîz ew meqbera wî ku heta niha di nav wa de ye li Medînê ye wextê ku însan diçine hecê Kaba Şerîf ziyaret dikin berî wê ya piştî wê re çine Medîna Munewwer jî Ku ew bajarê Ews û Hezreç bû, Xwedayê Teala ji wan razî be înşallah. Bê çawa wa bey'et bi Resûlullah re kir li Eqabe, me jî me'nen werênê wê halîkî ku em bi Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem re em bey'et bikin înşallah Teala. Îca her li ku û bi çi karê helal ve meşgûl bin, Xwedayê Teala ji we razî be û karê we bi xêr û bereket be. Û selamun aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.